Bi rastî yanî wek hat xuyakirin hikûmeta Şamê dibêje ev konferansek înfîsalî ye, dawa înqîsamê tê dikin û her kes dizanî yanî belkî di bendê vê konferansê de tiştekî wilo nehatiye gotin û ne îqrar bûye. Ji ber ji roja yekem de tevgera kurdî sala 57 de heta roja îro ti carî dawa înfîsalê nekiriye, ti carî dawa înqîsamê nekiriye. Ji bo vê ne em karin bêjin yanî tiştekî wilo di konferansê tune bû. Konferans ser dixa yanî du bendê sereke dixwest tekîd bike. Yek jê mafê me nî netewî di nava Sûrî de wek Kurdê Rojavayê Kurdistan em çawa mafê xwe yê netewî karin têxin destûrekî Sûrî de, em çawa karin parastina zimanê xwe bikin, em çawa karin parastina nirxê xwe nî Kurdî bikin di civaka Sûrî bi giştî de. Gerek nenavendî keve di Sûrî bi giştî. Ne ew nenavendiya han li her derê hebe yanî ne bes li herêma Rojava tenê hebe bera tekîdê ser vêna bikin. Tevgera Kurdî îro giyayî qenaetekê, giyayî astekê divê nenavendî bi Sûrî ke Kurd karibin mafê xwe bi cî bînin.